Ji bernameya Nêrîn şeva we xweş be temaşevanên hêja. Pêngava ji Rêber Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî ya ku di dehê Cotmeha 2023 an ji 74 navendên cîhanî dest pê kir berdewam e. Pêngav her diçe berfirehtir dibe û daxwaziyên azadiya Rêber Ocalan zêdetir dibe. Pêngav di çi astê de ye û çima îro cîhan azadiya Rêber Ocalan pêwîst dibîne? Her wiha tu bersiv ji aliyê CPT û saziyên eleqeder hatiye dayîn. Em van xalan bi mêvana xwe re gotûbêj bikin. Mêvana me Nuha Omer, endama Însiyatîfa Sûriyeyê ya ji bo azadiya Rêber Ocalan. Tu bi xêr hatiye. Spas ji bo we jî. Em bi hêvî ne tu baş me? Gelek spas. Belê birêz Nuha, pêngava ji Rêber Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî ya ku di dehê Cotmeha 2023 an dest pê kir ji 74 navendên cîhanî bi xurtbûn berdewam dibe. Ev pêngav piştî sê mehan îro hûn çawa dinirxînin? Belê ji xwe pêngava cîhanî hat destpêkirin di dehê cotmeha 2023 an de. Ji xwe ev pêngav ji 74 navendên cîhanî hat destpêkirin. Hevalên gelên Kurd wan dest pê kir bi tevlîbûna gelek kesayet û hunermend û kesên rewşenbîr û kesên zanyar rastî ev pêngav bi awayekî berfireh êdî piştî çar rojan li Rojavayê Kurdistanê jî tevlîbûn ji vê pêngavê re hat çêkirin. Di nava vê pêngava kampanya cîhanî de yanî em bêjin gelek çalakî û rêza çalakî hatin lidarxistin rastî tê de gelek em bêjin Çalakiyê me wekû însiyatîf jî hatin kirin, wekû însiyatîfên gel, wekû konferansên ku hatin lidarxistin, meşên azadiyê yê ku li Ewropa dest pê kirin, her wiha em bêjin meşên ku li Rojavayê Kurdistanê dest pê kirin, meşên ku li Bakurê Kurdistanê dest pê kirin û ev pêngav yanî bi awayekî wisa berfireh hat destpêkirin û li yanî tê de ji xwe pirtûkên Rêber Apo hatin xwendin li nava cîhanê de, li kêlekayê em bêjin yanî giravên Birçîbûnê di zindana de hat destpêkirin wekû pêngava cîhanî û ev pêngav hîn jî berdewam e. Ji xwe me got ji 74 navendên cîhanî dest pê kir û di ser 100 navendî jî re hat derbaskirin û ev pêngav hîn jî yanî berdewam e hem li Ewropa hem li nava cîhanê tevahî gelek bi rastî xwedî wate bû. Xwedî girîngiyeke pir mezin bû. Ji ber ku em bêjin yanî îdî dem dema azadiya Rêber Apo hatiye, îdî cîhan tevahî daxwaza azadiya Rêbertî dike. Belê ji xwe min niha em dibînin ev pêngav her diçe berfirehtir dibe bi taybet li Ewropa jî pêngav gelek daxwazên azadiya Rêbertî gelek daxwazên wê çêbûn ji hevalên Kurdan, kesên kesayetên navdar, kesayetên Wek em bêjin cayza Nobel stendibûn. Gelek daxuyanî û meş jî hatin lidarxistin. Ji xwe meş ji Parîsê dest pê kir di 22 vê mehê de wê 25 roja ev meş dewam bike wê li Strasbourgê bi dawî bibe. Tiştê balkêş îro em dibînin çima cîhan îro pêwîstî dibîne bi azadiya Rêbertî ya fîzîkî. Rastî yanî ji xwe di vê pêngava cîhanî de me dît çawa tevlîbûnên ewqasî mezin hatin çêkirin yanî wekû cîhanî tevahî êdî pêwistî bi azadiya Rêber Apo dibîne ji ber ku yanî em bêjin Rêber Apo hem wekû kesayet hem wekû em bêjin feylesûfê modernîteya demokratîk feylesûfê konfederalîzma demokratîk êdî yanî di vê pêngava a ku di vê dema ku em jiyan dikin di vê pêngava ku em jiyan dikin êdî em dibînin di nava cîhanê de Îdî rewşên cuda cuda derketine. Fikrê wekû fikir û felsefeya serokatî îdî her kes gihay wê baweriyê ku çareseriyê ji hemû pirsgirêkên cîhanî re ku her kes îdî azadiya xwe di azadiya Rêber Apo de dibîne. Wekî din yanî fikrê Rêber Apo fikrekî em bêjin te got yanî fikrekî hem gerdûnî ye, hem daxwaza aşîtiyê dike, hem daxwaza azadiyê dike, hem daxwaza yanî azadiyê taybet kesên Bindest, yanî em dibînin îro sîstemên kapîtalîst çawa çi sîstemê li ser li ser hemû gelan dide meşandin, sîstemên desthilatdariyê çawa dide meşandin. Rêber Apo ji xwe em dibînin yanî hemû sîstemên wa eşkere kiriye. Fikir û felsefeya Rêber Apo êdî ev tiştên ku ku. Berê yanî em bêjin gelan nizanîbû meselen çi ev sîstemên kapîtalîst çawa sîstema xwe li ser gelên cîhanê pêk tîne nizanîbûn bi çi rêbazî ye. Rêber Apo ev tişta eşkere kir û êdî çareserî ji hemû pirsgirêkan re danî. Yanî di nava van pirsgirêkên ku rastî îro yanî cîhan tevahî jiyan dike em dibînin yanî êdî krîzek cîhanî heye. Hem di alî em bêjin yanî pirsgirêkên jin hene, pirsgirêkên civakî hene, pirsgirêkên desthilatdarî û dewletê heye, pirsgirêkên êdî yanî sîstemên cuda cuda li ser civakên tên meşandin. Wekû fikir û felsefeya Rêber Apo çareseriyê ji va pirsgirêka re ji ber vê yekê her kes êdî gihayî wê baweriyê, gihayî wê qenaetê êdî gerek Rêber Apo azad bibe û rastî yanî wekû erkekî miroviyê jî em dibînin yanî ev kesayetên ku derdikevin rastî kesayetnî yanî me got yanî kesayetnî rewşenbîr in, kesayetnî zanyar in, kesayetên xwedî xelatên Nobelê ne. Di nava cîhanê de em dibînin gelek feylesûf û zanyar derketine. Lê mîna Rêber Apo yanî rastî kes bi vî awayî bi vî rengî derneketiye û dibe ku neyê dubarekirin jî kesayetek ku wekû kesayeta Rêber Apo. Ji xwe bêguman yanî cîhan ketî wê baweriyê de ku çawa Rêber Apo fikrî wî çareserî ji hemû pirsgirêkan re taybet eger em vegerin pirsgirêkên Rojhilata Navîn yanî pirsgirêk berfire ne giş girêdayî hevdû ne lê çareserî di fikrê Rêbertî de ye cîhan jî îro di vê baweriyê de ye. Niha wek Însiyatîfa Sûriyê ya ji bo azadiya Rêber Ocalan di vê demê de yanî di nava van sê meha de bi gelek çalakiya virabûn. Kar û xebatê we çawa bûn, bi çi rengî bûn di vê demê de? Ji xwe me got yanî di vê pêngavê de di çardeh meha de hade em ji wekî Însiyatîfa Azadiya Rêber Apo em beşdarî kampanya cîhanî bûn. Ji xwe gelek kar û xebat di vê pêngavê de hatin meşandin. Ji va kar û xebatan rastî yanî wekû kampanyê îmzeya me dest pê kir ev yek ji va xebatên ku me da meşandin. Di roja cîhanî ya mafê mirova de em bêjin me kongrek hiqûqî tenduristiyê lê dar xist. Yanî ev îmzeyên ku me kom jî kirin ji xwe tenê kesên hiqûqnas bûn, kesên parêzer bûn. Di nava em bêjin Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hejmarek îmza hatin komkirin. Ev hejmara îmzeya giha 1025 îmzeyî û me meşandin ji rêxistinên eleqedar re. Me şand ji Rêxistina Efwa Cîhanî re û di demê pêş jî de yanî hîn wê ev xebatana berdewam bin û ji xwe kongrê me yî hiqûqî tenduristî jî rastî yanî wekû pêdiviyekê di vê demê de me pê dît me xebatek demdirêj ji bo vî xebatî me da meşandin di li ser asta Sûriyê hat lidarxistin ji xwe ev kongra hem em bêjin hem hiqûqî bû hem tenduristî bû ji ber ku êdî yanî gerek xwedîderketineke hiqûqî jî hinekî Zext bê kirin yanî wekû rewşa serokatî yanî em dibînin yanî sîstemên sîstemên dewleta Tirkiyeyê ku li ser didin meşandin di alî hiqûqî de hinekî yanî wekû kêmanî hebû belkî demeke hinekî yanî em bêjin me di demeke dereng jî de me ev konferans me li dar xist lê em madîsê jî yanî li gor û şert û mercên me yanî bi rengekî baş hat derbaskirin li aliyekî din jî yanî me got ev kongira ev kongira tenduristî bû jî. Yanî wekû em dizanin yanî rewşa rêbertî ya tenduristî hem temenê rêbertî îro em bêjin yanî derbasî 75 salan bûye. Şert û mercên jiyana ku îro serokatî di Îmralî de jiyan dike em bêjin ev 25 sal di zindana Îmralî de ji xwe ev hemû yanî nû ew zemîn heye ku êdî nexweşiyên cûr be cûr derkevin êdî pêwistiyeke tenduristî heye yanî gelek nerîn û pêşinyar jî di konferansê me de hatin derxistin. Wekû din yanî xebatên ku me danime şandin me me name me name şandin ji rêxistinên cîhanî re ji gelek rêxistina re wekû CPT wekî rêxistinên mafên mirovan wekû Dadgeha Ewropî wekû em bêjin yanî gelek yanî em bêjin di alî tenduristî jî de wekû yekîtiya em bêjin yekîtiya bijîşkan û hîn jî ev xebatana berdewam in. Em werin ser rewşa tenduristî ya Rêbertî bêguman rewşa tenduristî yanî kes te agahî ji ev zêdî du sala sê sala yanî ji 25 Adara 2021 de tu agahî ji Rêbertî nehatiye girtin. Yanî helbet yanî temenê wî jî ne ewqas biçûk e yanî 74 sal derbas kiriye. Rewşa tenduristî jî em nizanin yanî çiqas rewşa Rêbertî di xeterê de ye yan na jî. Yanî ev agahî jî agahî tune ne. We got jî yanî di gorî konferansê we de yanî xebatên tenduristî jî hat meşandin. Ema te encam we girtiya te agahî we heta niha hatî girtin? Ji aliyê we ve. Belê yanî ez dixwazim hinekî di vî derbarî de nîqaş bikim. Ji ber ku yanî me got yanî di alî hiqûqî de û di alî tenduristî de hinekî yanî em bêjin aliyekî xwenî kêm mabû. Wekû rewşa tenduristî ya Rêber Apo yanî raporek hat hazirkirin mihwerekî menî sereke li ser beşê yanî tenduristiya Rêbertî bû. Ji xwe li gorî vê yekê yanî em bêjin şert û mercên jiyana Îmralî îdî tehdê li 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 bedena Rêbertî dike li Em bêjin yanî ritûbeta ku di hundirê Îmraliyê de wekû din yanî temenê Rêbertî yanî ew zemîn heye êdî gelek nexweşiyên cûr be cûr derkevin yanî û taybet yanî em bêjin yanî wekû Îmralî yanî di nava giravê de ye yanî êdî ew zemîn heye ku nexweşî derkevin ya din meselen nû em bêjin Rêbertî êdî yanî ti encam wekû di nav distê me de tune ne li gorî em bêjin tehlîlên ku tehlîlatê ku Ku hatin çêkirin li gorî raporên ku berî niha hatibûn nav destê me, yanî li gorî wa nû ew rapor hat hazirkirin, ew rapor hinekî berfire bû, lê em madîsê jî em bêjin yanî agahî tune û wekû em bêjin bangê me ji rêxistina mafê mirova re, ji rêxistina CPT re êdî ew jî bi erkê xwe virabin, lê em bêjin yanî ew agahî ta niha yanî ji wa jî nehatiye bidestxistin. Ji xwe em bêjin yanî ev zêdeyê 1030 roj jî belkî zêdetir derbas kiriye êdî agahî ji Rêbertî tune ye. Yanî ev yekaya êdî yanî mirov dixe nava lêpirsînê de. Ev yekaya gerek bê zelalkirin û wekû rêxistina CPT jî rastî yanî bi erkê xwe ve baş ranabe. Rast e meselem dê demê berê de serdanî me ji ware hatin çêkirin lê ema dîsê jî yanî ew no bi erkê xwe ve wekû rêxistinek mirovî bi erkê xwe ve rabe ev tişta ye yanî dîsê pêk neanîn belkî guhdar dikin ema yanî bi erkê xwe ve wekû rêxistinek serbixwe pê ve rabin yanî te agahî nedan me û te got yanî wekû bersiv ji nameyê ku me rê kiribûn yanî rastî hinek bersiv hatin dayin ji hinek ji çend rêxistinan ema dîsê jî yanî ew bersiv bersivana Têrê nakin ê yanî dibêjin erê temam rast e em ê rewşê bişopînin em spasiya we dikin li ser nameyê ku we ji bo me rê kirine em ê vê rewşê bişopînin ema dîsê jî yanî rastî baş bi erkê xwe vira nabin yanî wekû em dizanin û her kes yanî dizane ji 2021 ta 2022 de serdanek CPT ji ji Îmraliyê re hatibû çêkirin lê ma ev serdan yanî raporayê tanha Negihayî nav distê me. Yanî her çiqasî em zexit dikin li gorî bersivên ku ew didin me dibêjin dewleta Tirkiyê yanî wî derfetî nade me ku êdî em vê raporê eşkere bikin. Rastî ev yekaya jî êdî yanî rewşa Rêbertî em nizanin niha ta niha yanî gihayî çi astê çi merhelê. Li kêleka vê jî yanî gerek wekû bijîşkên sînornenas yanî ew jî hinekî bi erkê xwe virabin di alî tenduristî de yanî sîstemên ku di hundirê Zindana de yanî sîstemnî xwe hene, sîstemnî cîhanî hene, sîstemnî li gorî sîstema Ewropa heye, li gorî sîstema em bêjin dewleta Tirkiyê heye, qanûnên wan hene. Li gorî va qewanînan yanî sîstema ku îro di hundirê Îmraliyê de tê meşandin yanî rastî Rêbertî ji hemû mafê xwe hatiye dûrxistin, ji hemû yanî em bêjin hevdîtin, qutkirin bi malbatê re yanî dektor derbasî cem wî nabin ta ku rewşayî eşkere bikin. Û herî dawî yanî em bêjin yanî ev ne cara yekê yî ji xwe di derbarê erdheja ku hat çêkirin di hundirê Îmraliyê de yanî ev cara duyemîn e ev erdhej tê çêkirin yanî her çiqasî me daxuyanî jî dan û gelek daxuyanî hatin kirin û gelek daxwaz yanî tên kirin hem di alî parêzera re lê dîsê jî yanî ev rewşaya nehat eşkerekirin û wekî din jî yanî ez dixwazim vê jî zêde bikim wekû Îmralî yanî me got yanî zemîna Îmralî yanî şert û mercên em bêjin girava Îmraliyê yanî ew zemîn heye ku di demê pêş de carek din erdhejek çê bibe êdî ev erdhej yanî çiqasî bandor dike li zindana Îmralî yanî ev tiştaya gerek êdî yanî tevgerên mirovî têkevin hereketê de êdî bi erkê xwenî mirovî bi erkê xwenî wijdanî ve rabin yanî dema em dibêjin rêxistinên mafên mirovan rêxistinên cîhanî Yanî ev rêxistinana rastî yanî tenê bi nav in. Ema ew erkê xwe nî go pêk bînin. Rastî me ti me tiştek ji wa yanî me ti erkê go pêk anîn ta niha me nedîtiye. Belê. Yanî ji xwe we anî ziman ku gelek yanî ev qas daxuyanî û ev qas name hat rêkirin ji saziyê eleqedar lê heya niha bersivên şermok yanî hatin dayîn. Niha çima em dixwazin bipirsin li gorî nêrîna we çima ev bêdengî yanî çima CPT bi taybet ji ber ku eleqedar bi Îmralî re ye û civaka navnetewî bi giştî û helbet saziyên din jî wek rêxistina mafên mirovan yanî çima bêdengî ji aliyê van saziyan yan jî bi taybet yanî bi giştî ji civaka navnetewî çima ev bêdengî? Rastî yanî li gorî bersivdayînê ku ew didin yanî dibêjin dewleta Tirkiyeyê wî derfetî nadime û berî niha jî yanî wekû em bêjin rêxistinên mafê mirovan mehkema em bêjin mehkema Ewropî dadgeha Ewropî yanî daxwaza em bêjin dadgehekê di derheqê sûcên ku dewleta Tirkiyeyê di doza rêbertî de dikin daxwaza vî tiştî kiribûn yanî gerek îdî yanî hesab were xwestin ji wa lê ema dîsê jî yanî tenê bi daxuyanî û bi çend bersivan Ema dîs bi erkê xwe vira nabin. Ya din yanî em bêjin kompleya navnetewî a ku di li ser Rêber Apo hat pêkanîn ev yekaya mesela em bêjin dewletên em bêjin dewletên cîhanî dewletên hegemon yanî ew kesana xwediyên em bêjin xwe dikin mafên mirovan kesên ku xwe dibînin yanî eleqedar bi rewşên em bêjin mirovî re ew kesana bi xwe bi vî tiştî vira bûn. Yanî rastî yanî ew jî bi erkê xwe ve baş ranabin ev yekaya jî yanî gerek îdî li ser bisekinin yanî gerek bi erkê xwe virabin yanî ev tişta yanî bendî agahiyan e û hîn jî yanî wekû însiyatîfa Rêber Apo em ê em ê daxit bikin yanî em ji dû mafê xwe û mafê rêbertî em venagerin yanî. Belê yanî em dikarin bêjin ji ber ku ev dewlet bi xwe yanî komploger in yanî sîstemên komploger in yanî dewletên komploger in bi xwe vana komplo li ser rêbertî dane meşandin 25 sal Helbet wê heya niha yanî ti bersivê nedin yan jî ne tenê bersiv yanî ti tiştekî yanî çareserî yanî çareserî nakin yanî rewşa rêbertî serbest were berdan vê yekê nakin. Niha em werin ser ferq û cudahiya di navbera vê pêngavê de pêngava ji Rêber Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî ferq û cudahî di navbera vê pêngavên û pêngavên berî wêna yan jî kampanyên ku Sala virabûne çi ferqê heye îro em dibînin? Rastî yanî li gorî pêngavên berê û pêngavên ku îro pêngava ku îro hatî meşandin rastî ferq û cudabûn heye. Pêngavên berê em bêjin yanî ta astekê yanî ewqasî berfire nebû. Ema pêngava îro ku hatî destpêkirin îdî cîhan tevahî beşdar bûye û wê dewam bike yanî û gelek em bêjin çalakî tê di wê bên wê bên lidarxistin wê gelek konferans û em bêjin platformên gel wê werin lidarxistin. Em bêjin yanî pêngava niha ku hatî destpêkirin wê hîn dirêj bike ji xwe yanî êdî wê ev pêngav wê bigihê yanî armanca azadiya Rêber Apo a fîzîkî. Daxwazên her kesî cîhan tevahî heye êdî rêzgar bibe û ev yekaya yanî wekû hedef Me me danî pêşiya xwe, em ê hîn bêtir vê pêngavê berfireh bikin. Êdî kesên ku beşdar nebûne wê em ê hîn bêtir dextan bikin ku ew jî beşdar bibin û em bêjin yanî nû heta êdî em azadiya rêbertî a fîzîkî bi dest bixin. Û yanî tê di ji xwe yanî ferq û cudabûn çalakiyên ku tê dihatin kirin yanî wekû ku çalakiyê di vê pêngavê de her çiqasî kêm bin jî lê hîn bêtir yanî çalakî bi rengên cuda hatin lidarxistin, bi rengekî berfireh hat lidarxistin. Yanî ji 74 navendên cîhanê û êdî berfire bû, êdî yanî û hîn jî berfire dibe yanî. Belê yanî em dikarin bêjin balkêşiya vê pêngavê ku ji destpêkê ji Ewropa dest pê kir, ji navenda kapîtalîzmê ku navenda ku komplo li ser Rêber Ocalan hat meşandin ji wê de dest pê kir û berfirehtir dibe yanî ji 74 navenda niha zêdî sed navendî û her carê jî yanî bi awayên cuda cuda berfirehtir dibe. Ji bo ku ev pêngav were xurtkirin çi pêwîst were kirin? Rastî yanî niha ji xwe taybet di vê demê de ev sê meh ji vê pêngavê hatî destpêkirin. Ji xwe 15 Şibatê jî yanî roja girtina Rêbertî ye. Gerek êdî yanî ev xebatên ku ji destpêkê de hatî destpêkirin gerek êdî hîn bêtir berfireh bibe. Em bêjin yanî bi rengekî mezin ev meşana werin lidarxistin. Êdî gerek li Ewropayê û li Tirkiyê û li her derê li nava cîhanê tevahî beşdarbûyînên zêdetir werin kirin. Êdî cîhan yanî xwedîderketineke cîhanî hîn bêtir mezin gerek e û ji xwe yanî ev çalakî gerek neyên sekinandin. Yanî em di wê hêviyê de ne yanî rastî di 15 Şibatê jî de yanî gelek çalakî hîn jî werin lidarxistin. Ji ber ku ev ya me got yanî armancê me nî sereke êdî azadiya Rêbertî ya fîzîkî yê û şikenandina tecrîda ku îro li ser Rêber Ocalan tê meşandin. Belê em niha werin ser sîstema Îmraliyê, sîstema îşkenceyê li Îmraliyê tê meşandin. Bêguman siyaseta qirkirinê li dijî miletê Kurd di şexsê Rêbertî de pêk tê. Lê li hemberî vê siyasetê Rêber Ocalan têkoşîneke pir mezin dide meşandin. Yanî we jî anî ziman ku rewşa kesek di Îmraliyê jiyan bike rewşek pir zehmet e. Ema ev têkoşîn jî ne hindik e yek 25 sala di nava 25 sala têkoşîn bike. Rêbertî vê yekê dike heta niha. Berxwedaniya 25 sala îro li Îmraliyê hûn çawa şirove dikin? Rastî yanî berxwedana 25 salan ku li Îmraliyê hatî meşandin berxwedaneke dîrokî ye. Yanî ev tiştaya hatî diyarkirin. Êdî me got belkî di destpêkê jî de ewqas yanî şoreşger, kesayetên şoreşger derketin di nava cîhanê de, ewqas kesayetên zanyar derketin, ewqas şoreş di cîhanê de hatin belakirin lê wekû berxwedaniya Gorêber Ocalan di nava şert û mercên ku di hundirê zîndana Îmralî de jiyan dike ti kesîn nedayî meşandin û ez bawer im yanî kesayetek bi vî rengî wekû Rêbertî di nava Rojhilata Navîn de yanî zehmet e ku were dubarekirin. Yanî şert û mercê jiyana ku Rêbertî tê de jiyan dike 25 sal ji berxwedaniya wî di hundirê zîndana Îmralî de tev û zextên ku li ser Rêbertî tê kirin em bêjin yanî ne tenê em bêjin di alî di alî pîskolojî de di alî fîzîkî jî de em bêjin yanî îşkence li ser Rêbertî tê meşandin yanî gelek em bêjin binpêkirin di derheqê Rêbertî de tên şert û mercên ku ku di hundirê Îmraliyê de jiyan dike meselen ji tevahî cîhanê hatiye qutkirin yanî yanî ne em bêjin yanî di hundirê zîndana Îmralî de yanî ew derfetên di zîndanên din de yanî li cem Rêbertî tune ne. Tevî vê yekê jî yanî ew qasî yanî berxwedaneke mezin û dîrokî dayî meşandin ku îro yanî sîstemên em bêjin yanî fikr û felsefeya Rêber Apo di nava cîhanê de hatî belakirin, êdî xwedî derketinên cîhanî derketine, êdî di zangehên cîhanî de tên dayîn, êdî em bêjin yanî kesên feylesûf em bêjin yanî tevl û fikrê û felsefeya Rêber Apo dibin, êdî her kes dibîne yanî fikr û felsefeya wî çareserî ye ji ber ku gihan wê baweriyê yanî ev yekaya rastî berxwedana Rêbertî di hundirê Îmraliyê de dide meşandin û em bêjin yanî sîstema ku îro di Rojavayê Kurdistanê de tê meşandin û em bêjin di tevahî Kurdistanê jî de yanî li ser bingehê fikr û felsefeya Rêber Apo tê meşandin ev yekaya yanî giringiya em bêjin berxwedana Rêbertî didî diyarkirin kesayetên ku em bêjin yanî di destpêka Tevgera Azadiya Kurdistanê de di nava gelan de yanî ewqasî em bêjin tevlîbûnên şoreşê hatin çêkirin ewqasî kesayetên ku êdî ji bo Rêbertî yanî xwe xweşewitandin yanî ji ber ku ew jî êdî gihan wê baweriyê yanî fikr û felsefeya Rêber Apo yanî çiqasî dibe çareserî ji pirsgirêkên civaka re çiqasî dibe yanî di wê asta wekheviyê wekheviyê de ye yanî belkî me got yanî şoreşên ku li cîhanê hatin lidarxistin wekû şoreşa ku Rêber Apo da meşandin tune bû. Em bêjin yanî her yekî li gorî civaka xwe şoreş li dar dixist. Lê Rêber Apo yanî şoreşa ku li dar xist şoreşeke cîhanî ye. Yanî her pêkhate xwe di nav de dibînin, her gel xwe di nav de dibîne, her kes dikare di hundirê fikir û felsefeya Rêber Apo de yanî her kes xwe di nav de dibîne, her kes kare li ser fikir û felsefeya Rêber Apo îro jiyana xwe bide meşandin. Yanî fikir û felsefeya Rêber Apo êdî bûye cîhanî yanî. Belê. Ji xwe di ji encamê fikir û felsefeya Rêber Apo azadiya jin. Ji xwe Rêbertî yanî bang bi azadiya jinê kir yanî yekemîn giringî da vê azadiyê û em dibînin bi hezara jin temsîla fikirê Rêbertî dike. Îro helwestê jin li hemberî van kiryarên ku li ser Rêbertî tê meşandin çawa ne? Belê yanî ji xwe di yanî sereke em bêjin yanî fikr û felsefeya Rêber Apo rastî yanî ew jî dibêje dibêje yanî heger jin azad bibe wê civak azad bibe. Yanî jin ber berî niha yanî em bêjin yanî di nava sîstemekê de hatibû fetisandin ji mafê xwe yê ê herî biçûk hatibû dûrxistin. Lê bi fikr û felsefeya Rêber Apo rastî yanî êdî ew jinaya jî êdî deriyên cuda jêr hatin vekirin. Êdî em dibînin tevlîbûnên jinan di nava şoreşê de, nêzîkatiyê wa, xwedîderketina wa ji fikr û felsefeya Rêber Apo de yanî çiqasî tevlîbûn hatin çêkirin, çiqasî berxwedaniya jin hat meşandin, çiqasî jin em bêjin ew zincîrên koletiyê şikenandin, êdî ew jî beşdarî em bêjin şoreşê dibe, dikare yanî rehet fikrê xwe, nerînê xwe bîne ziman, yanî wekû em bêjin yanî. Kesekî wekû Rêber Apo yanî behsa azadiya jinê bi vî rengî û ewqasî berfire yanî nehatiye derbaskirin di nava dîrokê de yanî ewqasî yanî giringî dayê fikrê dayî fikrê jinê dayî kesayeta jinê çiqasî xwe bide avakirin çiqasî karibe yanî di nava civakê de jiyan bike çiqasî karibe em bêjin yanî kesayetan bide avakirin ji ber ku jin yanî rastî gelek aliyên xwe hene hem dayik e hem xwedî fikir e hem yanî di gelek waran de jin kare xwe pêş bixe. Ji ber vê yekê yanî rêbertî esas yanî azadiya jin esas digire yanî wekî lingekî sereke ji netewa demokratîk. Yanî tevlîbûnên wan jî ji vê pêngavê re rastî yanî tevlîbûnên jina jî gelek hatin çêkirin. Di vê pêngavê de ew jî rola xwe dilîzin. Yanî Rêber Apo berî niha jî gotiye, dibêje yanî wê jin xwedî li fikr û felsefeya heger kes xwedî li fikr û felsefeya me îro dernekeve wê jin derkeve û ev tiştaya hat diyarkirin. Yanî em dibînin îro şoreşa Rojavayê Kurdistanê, şoreşa em bêjin Tevgera Azadiya Kurdistanê bi navê jinê hatiye naskirin. Yanî berxwedaniya ku jin dayî meşandin di di destpêka dîrokê de em bêjin yanî çiqasî jin astengî kişandiye, çiqasî dîroka jin ewqasî berfireh ye. Tenê yanî Rêbertî ev tiştaya da diyarkirin û ev tiştaya îro em dibînin yanî di encamê di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de û êdî bûyî cîhanî yanî kesayetên em bêjin kesayetên enternasyonal beşdarî vî fikrî dibin yanî gelek tevgerên jinan hatin derxistin em bêjin tevgerên famînîstên jin hebûn lê ema ev tevgerana yanî negihan asta îro ku em bêjin tevgera jin a azadiyê ku Rêber Apo dayî pêş negihayî vê astê. Wekû ku ev tevger hatiye yanî astekê êdî pir bilind û êdî hîn jî yanî em di wê baweriyê de ne hîn jî yanî wê tevlîbûnên şoreşê bi rengên hîn berfiretir wê bê çêkirin. Belê yanî di derbarê azadiya Rêber Apo ya fîzîkî pêwîst e jin têkoşînek çawa bide meşandin jin haw pê de. Bêguman em dibînin yanî di nava pêngava azadiyê de jin di nava yanî di nava meşan de bûn li qadan bûn. Yanî helwestê xwe diyar kirin ema ji niha û şûn de çi pêwîst e jin bike di derbarê azadiya Rêbertî de? Ji xwe di derbarê azadiya Rêbertî de yanî wekû jin me got yanî ewqas beşdarbûyîn çêbûye lê ema dîsê di nava civaka de heger mero derbasî nava civakê bibe belkî ta niha yanî hin jin hene nikarin yanî nû derbasî nava civakê bin nikarin fikrê xwe rehet bînin ziman êdî gerek ew jinana berê xwe bidin her jinên ku îro di nava koletiyê de jiyan dikin, jinên ku di nava îşkenceyê de tên derbaskirin. Heta niha meselen em dibînin yanî ewqas sîstemên li ser jinê tên meşandin, sîstemên desthilatdariyê ê ku di hundirê malbatê de li ser tên meşandin. Êdî yanî jin îro gerek xwedîderketinek li fikr û felsefeya Rêber Apo derkeve. Êdî yanî berê xwe bide her kesî. Êdî yanî em bibin yanî ew jina ku îro em bêjin di nava cîhanê de gerek bibe yanî bigihê asta êdî her kesî perwerde bike li ser fikr û felsefeya Rêber Apo. Êdî yanî jinên ku Rêbertî îro nas nakin gerek nas bikin yanî gerek hîn bêtir yanî çalakiyê xwe xurttir bikin, hîn bêtir yanî di alî fikr û îdeolojiya xwe de xwe xurt bikin. Yanî dema ku mirov fikr û felsefeya Rêber Apo dixwîne rastî êdî yanî pir cuda yî yanî her kes yanî êdî dibêje meselen ta niha ez li kwêdekê jiyan dikim. Yanî ewqasî derfet û ewqasî em bêjin alternatîfên ji bo jinê danîne, ewqasî yanî sîstemên ji bo jinê yanî pêşkêş kirine, ewqasî yanî em bêjin mafê jinê yanî danî pêşiya wê. Êdî yanî ta niha em li kwêdekê ne gerek ew jinên ku ku rêbertî yanî nexwendine êdî ew jî bixwînin. Êdî yanî me got jin dayik e. Jina jin di nava cîhanê de yanî dema em dibêjin dayik e rastî yanî wateya dayik e wateyek pir mezin e. Yanî ev jinaya dikare em bêjin dikare zarokan perwerde bike dema ku perwerde bike li ser fikir û felsefeya Rêber Apo yanî wê wê di pêşerojê de wê zarokin di pêşerojê de derkevin wê êdî kesayetnî azad wê derkevin kesayetnî rewşenbîr kesayetnî zane yanî em bêjin yanî hem di nava gelê Kurd de hem di nava gelên Ereb de hem di nava gelên cîhanê tevayî de meselen em dibînin sîstema îro ku li ser cîhanê tevahî tê meşandin sîstema kaptalîzm e. Yanî ev sîstemaya çawa nû jinê ji dûrî mafê yê dixe, çawa ciwanan ji dûrî mafê yê dixe, çawa tiştên xerab û kiryarên xerab di nava civaka didin meşandin em dibînin mesele êdî yanî heykelekî vala tê avakirin. Êdî yanî ev civakana şûna ku pêş kevin di sîstemê di sedsala 21ê de êdî paş de vedikişin. Lê dema berê xwe bidin fikir û felsefeya Rêber Apo. Zarokên xwe li ser vî esasî perwerde bikin, li ser esasê fikirekî azad, kesayetek azad, wê demê rastî yanî îdî wê cîhan ji va hemû nexweşî û pirsgirêkên ku îdî yanî em jiyan dikin wê ji wa xelas bibin. Yanî fikir û felsefeya Rêber Apo yanî rastî çareserî ye. Belê. Bandora fikirê Rêbertî niha li Rojhilata Navîn çiqas heye? Yanî em heger em vegerin rengê malbatî yanî bi taybet li ser jinê me got ji ber ku yekemîn kesayet ku girîngî da azadiya jin Rêbertî bû. Ama bandora fikrê Rêbertî li ser malbatan ta ku ev malbat bigên hevjiyana azad yanî hevjiyana azad navbera jin û mêr de çiqas bandor bandora fikrê Rêbertî heye? Yanî niha em bêjin rastî yanî wekû kesayeta Rêbertî di nava Rojhilata Navîn de kesayetek rewşenbîr yanî wekû Rêbertî derketiye. Lê ema em bêjin yanî kesayetên Rojhilata Navîn belkî ta astekê fikir û felsefeya Rêbertî hatî belakirin yanî belkî ta astekê Rêber Apo nas dikin lê ema wekû fikir û felsefeya Rêber Apo ewqasî nexwendine ewqasî tê kwîr nebûne ku îdî yanî fikrê yî hîn bêtir nas bikin. Yanî ev tiştaya rastî yanî xwedîderketinek di Rojhilata Navîn de hîn xurttir gerek e. Yanî ji ber ku Rêber Apo em bêjin yanî gelên ku di Rojhilata Navîn de jiyan dikin gelên ji gelek pêkhateyan e, ji gelek ol û baweriyan e û fikir û felsefeya Rêber Apo yanî hemû ol û bawerî di hundirê xwe de dihewîne. Yanî di nava gelê em bêjin yanî em dibînin sîstemên dewlet her yek meselen em bêjin yek ol diparêze, yek netewê diparêze lê ema fikir û felsefeya Rêber Apo fikirê netewa demokratîk e. Yanî hemû netew û hemû pêkhate û hemû ol û bawerî xwe tê de dibîne. Yanî ev yekaya di nava Rojhilata Navîn de bandorek heye lê ne ew bandora yanî rastî yanî ku heqê Rêber Apo rastî bidê nêdê. Yanî îro gelê Rojhilata Navîn deyndarê Rêber Apo ne. Hemû pêkhate. Yanî gerek êdî xwedî derkevin, gerek êdî ew jî rabin beşdarî pêngava cîhanî bin kesê ku beşdar nebûne, êdî ew jî fikir û felsefeya Rêber Apo bixwînin. Êdî yanî civakê civakên Rojhilata Navîn gerek baş yanî bixwînin. Me got yanî hemû ol û bawerî di hundirê xwe de dihewîne. Yanî em dikarin bêjin pêwistî bi perwerdeya hene yanî guhertina fikrî destpêkê heye. Yanî kesayetên ku di Rojhilata Navîn îro jiyan dikin Pêwîst e wek fikir bên guhertin di riya perwerdeya de ji xwe bêguman ev perwerde li ser fikrê fikr û ramanê Rêber Apo werin dayîn. Ji bo ku sala 26an ya ku Rêber Apo di zindanê de ye bibe sala azadiya Rêber Apo divê ev pêngav bi çi rengî were xurtkirin? Yanî ji xwe ji bo sala 26emîn yanî bibe sala azadiya Rêber Apo ev pêngav yanî me got her çiqasî yanî Ino berfire bûye, her çiqasî ino çalakî hatine lidarxistin, her çiqasî konferans û platform hatine lidarxistin. Yanî em bêjin yanî gerek hîn bêtir berfire bibin, hîn bêtir yanî beşdarbûyîn çêbibe, hîn bêtir em bêjin yanî çalakiyên cûr be cûr werin lidarxistin. Kesên ku ta niha beşdarî vê pêngavê nebûne gerek êdî ew jî beşdar bibin. Em bêjin yanî ne tenên sazî û û wekî yanî em bêjin kesayetên rewşenbîr gerek êdî malbat, êdî zarok, êdî ciwan, êdî jin bi rengekî berfire beşdarî vê pêngavê bibin û gerek yanî êdî ew jî yanî erkê erkê wa bibe azadiya Rêber Apo ya fîzîkî. Ji ber ku yanî em bêjin yanî krîza Rojhilata Navîn bandor li ser tevahî cîhanê kiriye. Yanî gerek êdî em beşdarbûyînekê cîhanî çêkin. Ji ber ku. Yanî heger Rêber Apo azad bibe, rastî êdî wê ev şerê ku di Rojhilata Navîn de hatiye çêkirin wê bê sekinandin, ev xwîna ku tê rijandin di Rojhilata Navîn de wê bê sekinandin. Yanî hemû tiştên ku tên me ev binpêkirinên ku îro tên meşandin, yanî bi azadiya Rêber Apo wê wê bê sekinandin. Ji ber vê yekê yanî gerek hîn bêtir ev pêngav berfire bibe, hîn bêtir beşdarbûyîn çêbibe, hem di alî jin de, hem di alî ciwana de, hem di alên rêxistinên cuda de, hem di alî civakê de, hem di alî gel de û her wiha. Belê. Ji xwe em nêzî komploya navnetewî dibin roja reş 15 Sibatê roja ku Rêber Apo hat girtin di sala 1999 de. Hûn wek Înîsiyatîfa Sûriyê ya ji bo azadiya Rêber Apo plansaziya we di vê demê çi ye? Hem di derbarê pêngava azadiyê de hem jî di derbarê komplo de. Rastî yanî plansaziyê me bêguman hene. Yanî ji xwe wê konferansek me dî sibê li dar xistin di pêşerojê de. Wekû din yanî me got yanî îdî mê berî xwe bidin rêxistinên mirovî ê Rojhilata Navîn. Yanî ev yeka jî di derbarê vê pêngavê de wê bê çêkirin. Belkî berî niha me hin name rê kirin. Me di nava va nameyê ku me rê kirin yek ji wa rêxistina em bêjin a Camîa Erebî bû. Êdî ew jî derkeve û me name şand ji qiralê Mexribê jî re. Yanî êdî ev kesayetana jî gerek di vê pêngavê de rola xwe bilîzin û ji xwe yanî çalakiyê me nî ê ku ê ku rojane rotînî em dikin ev çalakiyana hîn bêtir wê berdewam bikin û yanî wekû bang jî em ban dikin li hemû kesan li hemû cîhan êdî yanî di roja 15 Şibatê de êdî yanî tevlîbûnên berfire bên çêkirin êdî yanî gerek cîhan tevahî rabe yanî heger hezara radibe gerek bibe 10,000 yanî li saha belav be yanî gerek em bêjin gerek yanî hîn di qad zêde bi tevlîbûnên kesên ku beşdarî meşan dibe kesên ku beşdarî çalakiya dibe yanî gerek hîn bêtir beşdar bibin. Belê di derbarê derxistina semîneran di nav civakê de û danasîna fikrê Rêbertî tu projeyê we bi vî awayî hene? Rastî yanî ev proja me nî sereke ye, ji xwe wekû xebatên însiyatîfê yê sereke yanî ev proje em her tim didin meşandin. Yanî wekû Însiyatîfa Azadiya Rêber Apo ji xwe malpera me yê malpera me heye. Ev yekaya meselen rojane em gotinên serokatî, em fikrên serokatî belav dikin. Wekî din têkiliyê me bi kesayetên navdar re hene. Têkiliyê me em bêjin bi hemû pêkhateya re heye. Yanî wekû wekû pirtûkên Rêber Apo em diyarî didin ji kesên rewşenbîr re, ji kesên ku êdî dixwazin Rêber Apo nas bikin. Yanî ev plansaziyê me nî rojane wekû Însiyatîfa Azadiya Rêber Apo em didin meşandin. Yanî yanî pirtûkên serokatî, paraznameyên serokatî, têkiliyê me di nava gel de, di nava em bêjin di nava pêkhateyên Ereb de, di nava pêkhateyên cîhanî de ev yekaya rastî yanî em didin meşandin û her tim yanî wê berdewam be. Belê ji xwe we jî anî ziman ku têkilî yan jî peywendiyê we bi bi dewletên Erebî re hene. Niha em werin ser Misir wek dewleta Misir çiqas alîkar e di vî derbarî de yanî em dibînin gelek parêzer ji Misir yan jî gelek siyasetmedar fikrê Rêbertî dinirxînin di nava yanî rojane tê nirxandin fikrê Rêbertî ji aliyê wan ve çiqas têkiliyê wa bi wek însiyatîf bi wer baş in yanî têkelî di navbera we çawa ne? Belê rastî yanî têkiliyê me rastî bi war hene wekû însiyatîfa Erebî ya Azadiya Rêber Apo Li Misirê jî yanî ew jî wan jî gelek kar û xebat kirin, di vê pêngavê de gelek çalakî kirin. Têkiliyê me bi kesayetên hiqûqî ê ku li Misirê dimînin heye yanî her tim di nava têkiliyê de ne. Ew jî yanî dî yanî bi vîdeo beşdarî konferansên me dibin. Heger yanî derfet hebe yanî wê tê de hazir jî bibin di pêşerojê de. Meselen em bêjin çalakiyên ku berî niha me li dar xistin yanî hem me li Lubnanê konferansek li dar xist yanî Ji deh welatên erebî beşdarbûyîn çêbû, yek ji wa Misir bû, yek ji wa Tûnis bû, yek ji wa Urdun bû. Yanî têkiliyê me bi wa re hene û ew jî yanî heger derfetê wa hebe beşdarî van konferansê me nî li ser asta Rojhilata Navîn dibin. Yanî têkiliyê me her tim hene bi wa re û ew jî yanî êdî di vê pêngavê de rastî wa jî gelek rol lîst. Belê, ji xwe Kompla Navnetewî wê gelek meş bêne lidarxistin di dema pêş de. Yanî wek em bêjin wek jin û ciwan ji ber ku Rêbertî gelek girîngî daye beşê ciwanan û beşê jinan jî çi erk dikeve li ser milê ciwanan bi taybet û dikeve ser milê jinan jî di îro di va xebatan de. Belê yanî erkê ji xwe me got yanî fikrê Rêber Apo yanî yekemîn dikeve ser milê ciwan û jin de. Ji ber ku kesên ciwan ew kesên ku êdî wê pêşerojê de Wê êdî yanî pêşeroja me ne em wa dibînin û wekû jin jî van kesan perwerde dikin. Yanî gerek êdî ew jî fikr û felsefeya Rêber Apo bixwînin. Êdî hinekî yanî em bêjin me got bandora sîstema kapitalîst gelekî li ser va her du fîetên civakê hene rastî yanî hem jin û hem ciwan em dibînin îro êrîşên ku ji sîstemên kapitalîst tên kirin sereke yanî jin hedef digirin û ciwanan hedef digirin. Yanî gelek hewl didin êdî gelek tiştên xerab di nava ciwana de bidin meşandin êdî wa ji fikrê wa dûr bixin. Lê ema yanî ev yekaya jî yanî gerek êdî ew jî hişyarkirinek çêbibe. Yanî wekû em bêjin di pêngava azadiyê de rastî yanî wekû ciwanan jî gelek em bêjin konferans li dar xistin, meşên ciwanan tên li dar xistin, xebatê wa jî di vê pêngavê de tên çêkirin. Yanî êdî ew jî yanî çalakî. Çalakiyê wa her tim berdewam in. Wekû jin jî rastî yanî wan jî gelek em bêjin platform gelek lidarxistin, gelek konferans û nedwe hatin lidarxistin. Hemî li ser esasê fikir û felsefeya Rêber Apo yanî êdî gerek hîn bêtir ew jî bi rengekî hîn xurttir beşdar bibin yanî. Belê. Di dawî de hûn dixwazin tişkî zêde bikin li ser vê mijarê? Yan jî heger helwestek we hebe wek jin yanî di derbarê kompla navdewletî li ser Rêber Ocalan û derbarê azadiya wî ya fîzîkî de? Jixwe yanî wekû bang ji hemû cîhanê re, ji hemû jinên di nava cîhanê de êdî me got yanî gerek êdî her kes beşdarî kampanya cîhanî bibe, êdî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bê bidestxistin ji ber ku heger Rêber Apo azad bibe êdî wê hemû pirsgirêkên civakê çareser bibe. Gerek êdî yanî di pêşerojê de ji bo pazdehê Şibatê gerek meşên ku bên lidarxistin bi rengekî hîn bêtir berfireh û beşdarbûyînên mezin gerek bên çêkirin yanî gerek helwestnî hîn xurtir werin derxistin di nava vê pêngavê de gerek em hîn bêtir piştgirî bidin pêngava cîhanî de û li kêleka wê jî yanî îro girtîgehên ku di zindana de ketine girava birçîbûnê de yanî ev çend roj çiqas roj hatî derbas kirin êdî ew jî gerek em piştgirtiyê bidin wa jî yanî em dikarin vê bêjin û wekû fikir û felsefeya Rêber Apo gerek her kes bixwîne her kes xwedî lê derkeve ji ber ku riya azadiyê ye. Belê. Nuha Omer endama Însiyatîfa Sûriyê ya ji bo azadiya Rêber Ocalan em gelek spasiya te dikin ku îro dibê mêvana me. Spas ji bo we jî. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja bi vî awayî em gihiştin dawiya xeleka xwe. Heya xeleka bê hûn bibînin di nava kêfê de şev baş.